سیاسی هەرێمی کوردستان پێشوازی لە مارتن کۆپلەر نێردەی تایبەتی سکرتێری گشتی نەتەوەیەگرتووەکان بۆ عێراق و سۆکۆڵ کۆندی بەرپرسی نووسینگەی وەنامی لە هەرێم کرد. دەڕۆنشتنێکی گفتوگۆ لە دووڕەو شانەهای عێراقی بگشتی و دەڤرین ڤەقەتاندی بە تایبەتی هاتکردن. دەستپێکا جوێنی کۆپلەر باڵکشاندە سەروەیەکی وەکە نەتەوەی نێگرتی هەوڵ دەدەن ڕەوشە سیاسی عێراقی ڤەگرین بەخوا دەبینە و به تایبەتی جی دخوازن گرفتاریە نابەرا هەرێم و بەغدایê ber bi çareserîbûnê ve biçin. Herwiha balkişande ser pirsa Kerkûk û hêvî xwest di helbijartinên bên yên parêzgehên Iraqê de lê Kerkûkê jî helbijartineke serketî bête encam dan. Ji balxwe Mesrûr Barzanî tekez kir ku tevaya giriftariyên nava Iraqê dê bi rêya aştiyane êne çareserkirin û destûr jî tenê bingehe ji bo her çareseriyekê. Lê mixabin bi awayekî kiryarî tê dîtin ku hin kes li Bexdayê bi arasteyên birûvajî wêyekî hewl didin de hewla xwe pirçekirinê de new hêzên leşkerî jî ji bo deverê veqetandî dişînin. De nava wan jî de fermandeyiya operasyonên Dîcle. Bê wergirtina razîbûna Parlamento û haydarkirina pêkhateyên civata wezîran hatiye damezrandin ku ew jî ladane ji destûr. Ger ew bi zava leşkerî ji bo derdorê Kerkûkê ji bo tenakirina rewşa asayişê be ya baş ew hê ji bo Bexdayê bête vekişandin û tenhayiya paytext biparêzin. Ji ber ku tanha di garantîkirina asayişa devera kes jî de serketî nebûyne. Li dor pêşe roja Kerkûkê jî şêwirdarê civata asayişa herêmê got destûr çareseriyeke hewcedarî ji bo wê pirsê daniye. Lê xwe vedizîn di bicihkirina wê de heye û heyama heft salaye tu gavên kiryarî ji bo bicihkirina madeya 140 nehatiye avêtin. Her divî warî de got jî piştî qonaxa normalkirina parêzgeha Kerkûkê tenê akinciyên Kerkûkê dikarin çarenivîsê parêzgeha xwe diyarî bikin. Li dawiya hevdîtinê jî Mesrûr Barzanî balkişande ser wêyekê ku civata asayişa Herêma Kurdistanê amade ye ji bo her alîkariyekê ji bo ku polîsên deverên veqetandî bikarin rewşa asayişa wan deveran baştir bikin û ew dever hewcedarî wêyekê nîne ku tu hêzên leşkerî jê re bêne şandin.